Li bajarê Silêmaniyê xula Miştenûrê ya futbolê bi dawî hat. Di xulê de çend tîmên futbolê yên Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn. Maça dawî jî di navbera her du tîmên Kurdax û Hîlal de bû. Maça dawî li stadyuma Qelawa çêbû. Tîma Kurdaxê du gol kirin û Hîlal golek avêt. Hîlal wenda kir û Kurdax bû qehreman. Her tişt xweş bû hûn ê bibînin lê tiştê herî xweş def û zirna Efrînê bû. Efrînî temaşevanê nêja li ku derê bin def û zirna wan bi wan re ye pir xweş lê didin. Bi def û zirnê Efrînî gelekî meşhûr in. Çi li Efrînê bin çi jî li Ewropa bin. ئەمڕۆ یاری نهاییمان هەیە فاینەڵە تەڤ تیمی هیلالە ئیشاڵڵا مەعنەویاتێ مە گەلەک بلندن و هێڤی مە سەرکەڤن و وەعد ددم خەلکی مە و ملەتی مە عەفرین ئەگەر ئەم بسەر کەتن ئەم دەوریا و ئەم کاسە پێشکێش ملەتی مە عەفرین ئەکەم و سپاس بۆ وا و سپاس بۆ کەناڵی ڕووداو.